Piştî bidawîbûna cenga bajarê Kobanî di navbera rêxistina DAIŞ'ê û hêzên Kurd û Hevpeymaniya Navdewletî de gelek çek û cebilxaneya şer wekî şûnwarên cengeke mezin li nava bajarê Kobanî mane. Ji cebilxaneya ku ta vê demê maye rokêtên balafirên şer yên Hevpeymaniya Navdewletî ku di dema şer de neteqiyabûn hîn li ser banên malan têne dîtin û mayîna wan rokêtan li nava bajêr metirsiyekê li ser jiyana sivîlan çêdike. Ji wê derkê firiyê ecêb ji kêrê firiyê ez nizanim. Hema xwe tişek nekirî kenû rokirine û donîne. Rokirine û donîne sere. Gor weznê wê lazim e here dokeve jîr. Em tirsin bifecire milet îdî çê dibe ye. Korîsokê wî cîron mîron re çêkê. Em jê ditirsine yanî gerek roa be. Her wiha gelek çek û cebilxaneya rêxistina DAIŞ'ê jî ta vê demê li Kobanî mane. 16 tank û gelek topxane û bi dehan hawin û erebeyên şer û bi sedan otombîlên xelkê Kobanî yên ku çekdarên rêxistina DAIŞ'ê di dema şer de ji bo teşwîşa li ser balafiran û wekî nîşanên liv û tevgera xwe şewitandibûn, ta vê demê li cihên xwe ne û wekî şûnwaran mane. DAIŞ ku hatin van makîneyên wan ê kernigê wan ê makîne bi hezaran ne şewitîne. Yanî ne yek û du tene malê alemê bi hezaran şewitandin. Ji hev re îşaret dikirin sewa teyara re teşwîş çêbê. Mîro milet tê ji derve siyaha tê nav sihafî têne teswîr dikine yanî warî derkeve vê elanê bike bira alem û dinê jî bibînê ku va texrîbat DAIŞ hat li me kir. Beşek ji top û rokêtên neteqiyayî ji kolanên bajarê Kobanî hatin rakirin û beşek jî ji cebilxaneya ku tirs jê nabe wekî bîranîna cenga Kobanî xelkê ji xwe re rakirine û ji bo kûpên gulan bi kar tînin û wekî sembola aştîxwaziyê xelkê Kobanî çîçek û gulan di topên rêxistina DAIŞ'ê de diçînin. Wana avît me ku pê me bikujin, pê malê me xera bikin û zarê me bitirsînin û îrhabê bela kin. Me jî xwest em tê de gulan biçînin ji ber ku em mefhûmê wê ji cem zarê xwe bigerin yek ku em aşîtiyê li dinyayê pê bela kin û ji dest min batayê jî me bi hezara top kira û me gulistaneke bi vî rengî jê çêkira gulên reng bi rengî di koben de biçandana bira xelkê jî bata bidiyeta ku em çawa miletekî aştîxwaz in. Ziyaniyên ku rêxistina DAIŞ'ê ji çek û cebilxane û hejmareke mezin ji çekdarên xwe di şerê bajarê Kobanî de ku derdora çar mehan didan ta vê demê li ti cih û bajarên din nedane û wekî li Kobanî DAIŞ tund neşikestiye. Mezinahî û demdirêjiya cenga Kobanî hîşt ku gelek cûreyên çekên giran di şer de werin bikaranîn û piştî bidawîbûna şer gelek ji çekên rûxayê û bermayên rêxistina DAIŞ'ê wekî şûnwaran ji dîrokê re li nava bajarê Kobanî man. Emer Kalo, Rûdaw, Kobanî.